Beriya demeke dirêj pêxemberan got ku Xwedê wê Mesîh bişîne da ku ew gunehkaran xilas bike û wan bi Xwedê re li hev bîne. Jiyana Îsa zelal nîşan dide ku ew ew xilaskar e yê ku Xwedê soz dabû ku wê bişîne. Îşaya pêxember nivîsî vaye keçik wê bi zarû bibe û wê kurekî bîne û wisa jî çêbû. Xwedê wisa kir ku Meryema keçik bi zarû bibe û Îsa bîne. Wek ku di nivîsarên pîroz de hatibû nivîsîn, Xwedê bi vê kerameta bûyîna wî nîşan da ku ev zarok Mesîh e yê ku Xwedê jê re dibêje Kurê min. Çaxê mirovan Îsa dît, wan cewher û hêza Xwedê dît. Wî mirov sax kirin û gunehên wan efû kirin û soz da wan ku ew ê di padîşahiya xwe ya herheyî de cih bide wan. Îsa jiyana xwe ji bo hemû mirovan da û cezayê wan hemûyan kişand. Piştre ew vejiya û bi vê yekê nîşan da ku hêza wî di ser hêza mirinê re ye. Îsa Mesîh got, Desthilatiya min heye ku ez jiyana xwe bidim û wê dîsa bistînim jî. Ka pêxemberan li ser jiyana Mesîh çi nivîsî bin, jiyana Îsa tam wisa bû. Jiyana Îsa da bawerkirin ku peyva Xwedê rast û pîroz e û nayê guhertin. Îsa bi xwe got, Erd û ezman wê bibihûrin, lê peyvên min tu caran nabihûrin. Di destpêkê de Xwedê jin û mêr efirandin da ku li ber wî di bextewariyê de bijîn. Lê belê ew li Xwedê ewle nebûn û wan li hember wî neguhdarî kir. Vê kirina xerab û şerm ew ji Xwedê veqetandin. Di nivîsarên pîroz de nivîsiye, Her kesî guneh kir û berdêla guneh mirin e. Mirovên gunehkar nikarin li ber Xwedê bisekinin. Lê belê wek ku Xwedê di cihê kurê Birahîm de beranek peyda kir, eynî wisa jî ji bo dûndana Adem, Îsa Mesîh şand ku ji dêl wan ve bimire. Jiyan, mirin û rabûna wî têkiliya di nav Xwedê û hemû yên ku baweriyê bi wî tînin de nû kir. Loma yên ku li pey Îsa diçin wê ji cezayê dûjehê xilas bibin û wê her û her li ba Xwedê bijîn. Îsa ji şagirtên xwe re got, Bi navê min wê ji hemû miletan re bê gotin ku Xwedê gunehên hemû mirovên ku tobe dikin efû dike. Her wiha Îsa got ku ew ê Ruhê Pîroz yanî Ruhê Xwedê bişîne ku bi şagirtên wî re be, rastiyê nîşanî wan bide û hêzê bide wan ku di riya Xwedê de pêş ve herin. Çaxê ew jina gunehkar ji gunehên xwe vegeriya û dest pê kir li pay Îsa çû, Îsa jê re got, Li gunehên te hat bihûrtin, baweriya te tu xilas kirî. Îsa got, Dema ku bi rastî mirov ji Xwedê hez bikin, ev yek nîşan dide ku Xwedê li gunehên wan bihûrtiye. Çaxê wî xerabkarê li ser xaçê baweriya xwe bi Îsa anî û jê xwest ku wî xilas bike, Îsa jê re got, Îro tê bi min re di bihiştê de bî. Ew kesên ku dixwazin li pey Îsa Mesîh herin, dikarin bi peyvên wek van li ber Xwedê dua bikin. Ya Xwedê, tu pîroz û bilind î. Ez xemgîn im ku min li hember te neguhdarî û guneh kiriye. Ez şikir ji te re dikim ku te Îsa Mesîh şand da ku di ber min de bimire û ez spas dikim ku ew ji nav miriyan rabûye. Ez dixwazim di riya te de herim û ez Îsa Mesîh Xudan û Xilaskarê xwe qebûl dikim. Ez şikir ji te re dikim ku tu li gunehên min bihûrtî. Ez ji te re spas dikim ku te rê li ber min vekir ku ez bikarim her û her bi te re bim. Ez dixwazim ku tu ruhê xwe yê pîroz bidî min da ku ew riya te nîşanî min bide û bi min re be. Bila ew qewetê bide min da ku jiyana min bi dilê te be û ez ji dil û can ji te hez bikim. Û bila li her derê mirov pesnê te bidin. Amîn. Îsa li ser wan ên ku li pey wî diçin got, Miyên min dengê min dibihîsin, ez jî wan nas dikim û ew li pey min tên. Yên ku li pey Îsa diçin, bi mirovên din ên ku ji wî hez dikin re dicivin. Ew her roj bi wî re dipeyivin, dua dikin. Ew li ser peyvên wî di kitêba pîroz de hîn dibin, ew Îsa ji xwe re dikin mînak û li ser wî ji mirovên din re dibêjin. Ew wan peyvên ku Îsa beriya hilkişîna xwe ya ezmanan gotin di hişê xwe de digirin. Wî got, Li erdê û li ezmanan hemû desthilatî ji min re hatiye dayîn. Vaye ez her dem heta dawiya dinyayê bi we re me.